Me kelamê xwe Quranê Kerîm, ya Rabbî heta ku tu me bi Quranê jî bibî huzûra xwe, em ji Quranê hez dikin kelamê te ye, qanûnê te ye ya Rabbî me jê nexit. Me û ehlê me û misilmanan te. Suretul Menafiqûne îhda îhda aşerete ayeten medeniyetun bîla xîlafê. 11 ayet e li Medîneyê Minewwere nazil bûye, îxtîlaf li nuzûla wî ya li Medîneyê tune, çimkî olayiyek ku tê de jî heye, xîtab zatî minafiq li Mekkê tune bûne, minafiq ancak li Medîneyê bûne, loma ku îlla îttîfaqen ayet medenî ye. Bismillahirrahmanirrahîm. Îzâ câekel munâfikûne qâlû neşhedû inneke lerasûlullah. Wallahu ya'lemu inneke lerasûlû wallahu yeşhedû innel munâfikîne lekâzibûn. Îttehezû eymanehum cunneten feseddû an sebîlillah innehum sâ'e mâ kânû ya'melûn. Zâlike biennehum âmenû thumme keferû fetubi'a alâ qulûbihim fehum lâ yefqehûn. Sadaqallahul azîm el helîm. Xelqê me Rebbê Alemê di sûreyê Minafiqûn di ayeta pêşî û heta yekî û siya Îzâ câekel munafiqûn Ya hebîbê min Muhammed aleyhî selatû we selam wexta ku minafiq têne bi bal te ve yanî devê wan dibe em musulman in me îmanê aniye qelbê wan îmanê naniye. Weya devê wan dibê em mumin in ama di qelbê wan de îman tune ye. Dibêjin kî neşhedû înneke la Resûlullah. Em şahadeyî didin kî înneke muheqeq kî tu la Resûlullahî muheqeq kî tekîden tu Resûlê Xweda yanî tu pêxemberê Xweda yî Xwedê Teala te pêxember ola ra ji mexlûqê xwe re şiyandiyê. Neşhedû înneke û bi înne bide xîtaba kafê û bi lama tekîda li ser xeberê înnê û Resûlullahî ku gotiye bi vana Demekî topliya wan jî ew ha gotine ji hev dora ha dibêjin, Wallahu ya'lemu inneke le resûluhu, Xweda jî dizane ku tu pêxemberê Xweda yî. Xweda jî te pêxember dizane ku tu pêxemberê wî. Wallahu yeşhedû, Xweda şadeyî dide kî ku innel munafiqîne, munafiq lekadîbûne derewicî ne. Yanî di gotina ku dibên Înneke le Resûlullahî di vê gotine de derewê dikin çimkî devê wan dibe qelbê wan navêje we ya di Înneke le Resûlullahî ku dibêjin tu Resûlê Xwedayî ew ya nêka ji bûne ku pê çi bikin xwe pê bidine xelaskirinê keskî qarşî wan nebe eger faydê misilmana hebin jê faydalanmiş. Îttexed innel munafiqîne lekazîbûn, Xweda şadeyî dide ku munafiq derawa dikin. Yanî Xweda dizane tu pêxemberê wî, divê şadeyiya xwe de derawa dikin. Devê wan dibê qelbê wan nabêje, qelb û dev muwafiqê hevdû nîne. Weya xud de weya xud de sadece we sadece gotina wan ji ewê nîne yanî ji ciddiyetê nîne ye. Îttexedû eymanehum cunneten, sonda xwe ku dibên înneke le resûl neşhedû înneke le resûlullahî, evan sondê xwe dikin muhafize qalqan ji xwe re pê xwe muhafize dikin ji bo ku zirara we negihîne wan. Feseddû an sebîlillah, men'a xelqê ji Îmananîna bi Xweda û Pêxemberê wî men'a xelqê ji riya Xwedê dikin. Înnehum, evan munafiqa, sâ'e mâ kânû ya'melûnehû, en pîs e ew emelê wan ê ku men'a xelqê ji îmanê dikin, ji riya Quranê dikin û xelqê dixapînin, li ba Pêxember dibên eşhedû înneke le Resûlullah û li paş wî jî wî awayî nabêjin. Zalike, sebebê ku minafiq derewcî ne, îmana wan ji xwe re pê îmana xwe xwe muhafaze dikin. Û bena xelqê ji riya Xwedê dikin, ev ya ji bo çi ye? Hasilun bi ennehum amenû, îmanê anîne, thumme keferû, di pey de wê îmana xwe re muxalifetê kirine, kafir bûne. Yanî ku çi kirine, hinkî gotina gotine ku ew gotin bûye sebebê ku ji dînê xwe de derketine. Fatubi'a ala qulûbihim, Li ser qelbê wan hatiye muhirkirin kî ku ew îman nekeve qelbê wan, fehim evan munafiqa la yefqehûne, evana xwediyê fehmê nîn, fehma wan ku li vî awayî li xwe kirina wan şilê qey ku li vê dinyayê xwe xelas dikin, ew ê li wê dinyayê jî xelas bibin, halbikî tiştî wisa nîne. Ayetê kerîme Eradu, minafiqa îrade kiriye bi qewlî neşhedû înneke le resûlullahî, îrada ku em şadeyî didin ku tu pêxemberê Xwedê îrada çi kirine? Şehadeten wataet fîha qulûbuhum elsînetehum, yanî ku dibên neşhedû înneke le resûlullahî yanî em şadeyî didin ki yanî ku devê me û qelbê me wek hevdû ye. Em wisa şadeyî didin, Feqal Allahu subhanehu ve teala azze ve celle, Xaliqê alemê got kî, Wallahu ye'lemu, Xweda jî dizane ku, ennel emre kema yedullu aleyhi qewluhum, Inneke le Resulullahi, ew gotina wan a ku dibên Inneke le Resulullahi, delaleta wê çi ye? Ku tu pêxemberê Xwedê yî, delalet olara Xweda dibê ku rast e. Delalet Wallahu ye'lemu, Xweda dizane ennel emre, emir, kema yedullu aleyhi qewluhum, ku qewlê wan ku inneke la Resulullahi ev yanêka bi delaletê temame rast e, delaleta kelîmê ew e ku dibê inneke la Resulullahi yanî mana ku tu Resûlê Xwedê ev ya rast e. Di vî de tu soringî tune. Wallahu yeşhedû û Xwedê şadehî dide kî ku innehum munafiq lekazibûne derewcîne fî qewlihim di gotina xwe ya neşhedû di gotina xwe yê ku dibê neşhedû û di gotina xwe ya we îddîayihim û di kazibin di îddîa xwe de fîhî di îddîa xwe ya ku el muwataete ku devê devê me û qelbê me yek e Devê me jî şadeyî dide û qelbê me şadeyî dide. A Xweda dizanekî şadeyî dide ku di vê anêka de derewa dike. Di vê gotina xwe ya anêka de ku Yanî dibê muwafeet bi mana îneke. muwafeqet ku ku muwafiq in. Devê me û qelbê me ji hev re muwafiq in. A di viya de bi red A Xwedê şadeyî dide ku devê wan û qelbê wan ne muwafiqê ye. Ne muwafiqê ye, belê. Weya xwe dide, Wallahu ya'lemu. Xweda dizane kî înnehum lekazîbûne, Xweda dizane ku ew kazib in fî di qewlê xwe de, çima derewa dikin. Gotina wan a ku dibên înneke le Resûlullahî a Xwedê şadeyî de ku ew di vê gotina xwe de derewa dikin. Çima derewa dikin? Li'ennehu îzâ xelâ anil muwata'etî, wexta ku gotina wan a ku înneke le Resûlullahî wexta ku xaliyê ji muwafeqeta Qelb û ziman ne uygunê hevdûn be, lem yekun şehadetin fil heqîqetî, di heqîqet de nabe şadeyî, fehim kazîbûn e, evan minafiqa derewcî ne, fî tesmiyetîhî şehadeten, di gotina xwe yê ku dibên înneke le Resûlullahî navê viya şadeyî datînin, di vi de derewa dikin, çimkî devê wan û qelbê wan ne yek e. Mane. Yaxud. Ew erade yan xwe di awha Xwedayî re dike. Wallahu Xweda yeşhedû înnehum lekazîbûne Ev minafiq sêra deqekî ez vedigerim hema deqekî. Wallahu yeşhedû înnehum lekazîbûne înde enfusihim li cem nefsa xwe derewa dikin. Çima? Liennehum kan Minafiq ye'teqîdûne, îtîqad dikirin ku, enne qewlehum inneke la Resûlullah, gotina wan ku dibên ji pêxembera tu Resûlê Xwedê yî, ew îtîqad dikirin ku evê gotina xwe kî dibe, îtîqad dikirin kî derew e, îtîqad dikirin ku ev gotina wan derew e. We xeberun ala xîlafî ma aleyhi halul muxberî anhu. Halê muxberû anhu ku Resûlê Xweda aleyhî selatu weselam e. Ev gotina wan li ser halê ku jê xeber didin ku Resûlullah ye, gotina wan li ser xîlafa wî ye û wisa îtîqad dikin. Yanî îtîqada wan ku ew pêxember e bi wî awayî îtîqadê qebûl nakin. A ji bo wî qasî înnehum lekazîbûne ew bi xwe derewcî ne înde enfusihim cem nefsa xwe derewcî ne. Fe în qulte tu sual kî bikî bibêjî kî Eyyu faidetin fi qewlihi teala wallahu ya'lemu inneke leresuluhu. Yanî munafiq dibêje kî îda caekel munafiqune qalu neşhedû inneke leresulullah wallahu ya'lemu inneke leresuluhu wallahu yeşhedû innel munafiqine lekazibun. Pekî wallahu ya'lemu inneke leresuluhu fayda viya neka çi ye? Ji bo çi Xwedê Teala viya Di nabeyna gotina wan a Inneke le Resûlullah û Wallahu yeşhedû inneke le Resûluhu û a di nabeyna vê Wallahu ye'lemu innel munafiqîne lekazîbûn yeşhedû innel munafiqîne lekazîbûn ya fayda Wallahu ye'lemu inneke le Resûluhu faydeyê di vir de çi ye? Qultu, cewab dibêjim. Lew qale, qal, Xweda gotibiya, Qalû neşhedû inneke le Resûlullah. Xweda gotibiya ku minafiq dibin em şadeyî didin te Resûlê Xweda yî. Û di pey wî de Wallahu ye'lemu inneke le Resûluhu negota û bigota Wallahu yeşhedû innehem lekazîbûn. Xwedayî şahid şadeyî dide ku minafiq derawa dikin. Demek ew dibin tu Resûlê Xweda yî em şadeyî didin û Xweda jî dibê şadeyî didim ku minafiq derawa dikin. Îca wê gavê lekane yuhimu enne qewlehum hâzâ kezîb. Ev gotina wan a ku înneke li Resûlullah ev gotin derew e. Halbûkî gotin li gorî mana xwe gotin rast e. Gotin rast e ama derewîtiya gotinê ne ku ji bo gotina wan gotinê ye, ji bo ku muwafeqeta devê wan û qelbê wan ne yek a, ji bo viya derewa dikin. Yanî hîle dibêjin tu Resûlê Xwedê yî. Ciddî nabêjin, qelbê wan nabêje, devê wan dibêje. Înnî fewassate beynehuma ev ya înneke la Resûlullah Resûlullahî ew ya jî xiste orta nabeyna caekel munafiqûne înneke la Resûlullahî wallahu ye'lemu înneke la Resûlî kire wê ortê û di pey re got wallahu yeşhedû înnehum lekazîbûne. Fewassate beynehuma nabeyna neşhedû înneke la Resûlullah û wallahu yeşhedû înnehum lekazîbûne kire orta hev ya qewlehu wallahu ye'lemu inneke leresûluhu Xweda dizane ku tu pêxemberî wî liyumîte hazel îhame evê wehma ku di got yanî ku meriv jê texmîna ku ev wallahu ye'lemu inneke leresûluhu tunebana Ê mergûta inneke neşhedû inneke Resûlullah minafiq dibêjin û Wallahu ye'lemû ku negote Wallahu ye'lemû inneke la Resûl gote Wallahu yeşhedû innel minafiqîne lekazîbûn ya ê şadeya wan inneke la Resûlullah ye ya qey vana di vir de derawa dikin îca Xwedê got na û inneke la Resûlû rast e gotin rast e tu Resûlê wî di vir de yanlişî tune ama ji bo ku devê wan û qelbê wan neke derawa dikin. Menzerê viya zulam tedî ew ka digo tedî xewariciya digo înil hukmu illa lillah. Hezretê Elî digo kelîmetu heqqin yurîdu bihi batilen. Yani ev gotin rast e gotina Xwedê ye înil hukmu lillah ema evana çawa dikin ewan pê niyeta wan ne rast bû. Îja evana Gotin rast e, qelb ne rast e. Dev rast dibêje, di qelb ne rast dibêje. Eyn wisa, rast. Yanî pêşê oyîn û xelas kirine. Belê. Xaliq dibê ki ittexezû eymanehum cunne. Belê. Yanî sonda xwe ku dibên inneke le Resûlullahî ev yanê kam neşhedû inneke le Resûlullahî ev ya ji xwe re kirine wekî mertalekî, qalqanekî. Mertal, mertal. Ha, mertalekî. Qalqan, mertal. Yecuzu en yurade enne qewlehum, gotina wan a in neşhedû inneke le Resûlullahî dibe kî ku yemînun. Yanî dibe ku sond be jî. Min eymanihimil kadîbetî, sondekî ji wan sondê wan ê derew be. Yanî ev neşhedû inneke le Resûlullahî, yanî wekî ku em sond dixwin ku tu Resûlê Xwedê yî. Ew lema cama qesemê be. Çima? Lienne şehadete tecrî mecrel helefi, şadeyî carî dibe di mecrayê sondê de. Fîma yuradu bihî di wî mayê ku bê îradekirinê bi helefê mîne tewkîdî wexta ku tewkîd pê bê îradekirinê bi lefzê eşhedû tînin û tekîda sondê çê. Na na ez olan ku wextê yanê niyeta wan pê tekîd be şadeyiyê dikin ciyê sondê a. Baqî binere, dibê yecûzû en yurade enne qewlem neşhedû inneke leresûlullahî Yecûzû en yekûne evê gotina inneke neşhedû inneke leresûlullahî yemînun ev gotin bi xwe sond be. Mîn eymanihimil kadîbetî ji sondê wan ê derew. Înca çawa neşhedû inneke leresûlullahî yemîn e? Dibê lienne şehade tecrî mecrel helefî fîma yuradu bihî dûmayê tê îradekirinê bi helefê mîne tekîdî. Wexta ku îrada tekîdê bê kirinê neşhedû jî li serê zêde dikin. Wê gavê çi dibe? Wê gavê tê tekîda sonda xwe dike. Îca got ki yeqbara wisa mana tê dê belê yeqûlu reculu eşhedû we eşhedû bîllahî eşhedû we eşhedû bîllahî. Yanî ez şadeyê dim ez Xwedayê dikim şahid. Ez şadeyî didim û em Xwedê jî şadeyî didim. Weazîmu ez qesd dikim weazîmu bîllah ez qesd Xwedê dikim. Ev ya dikin eşhedû we eşhedû bîllah eazîmu we eazîmu bîllah fî mewdî uqsîmu we ûlî. Dikin dewsa uqsîmu we ûlî yanî ehlîf. Qesem bi Xwedê dikim ez sond bi Xwedê dixwim. We bî a bi viyanêka Îsteşhede Ebû Henîfe rahîmehullah rehmeten wasîe şadeyî delîla xwe niye ela enne eşhedû yemînun delîla xwe niye ku eşhedû yemîn e. Îttexezû eymanehum cunneten ku dibêjin yanî demek kî ev neşhedû inneke la resûlullahî ev ya sond e loma ku Xweda gotiye îttexezû eymanehum cunneten. Ve yecuzu en yekune wasfen lil munafiqine fi istiznanihim bil eymanî. Û dibe kî ku ittexedu eymanehum cunneten ev ya wasfen lil munafiqine wesfa ji munafiqa re be fi isticnanihim xwe disitirînin Bîl eymanî bi sonda xwe distrînin. Yanî ku xwe pê ji bo ku zirarka misilmana negêne û. Ve qera'a el-Hesen el-Basrî, Ittexezû eymanehum negotiye, nexwendiye, ittexezû îmanehum cunnet. Ey îca îmana wan çi ye? Ey ma azherûhu minel îmanî bi elsinetihim. Ew tiştê ku ew bi devê xwe zahir dikin ji îmanê bi zimanê xwe, a îttehezû cunneten. Ewî ew îzhara îmana xwe dikin çi? Dikin mertal. We yu'addidû teqwiya ku vî qîraetê ku îmanehum e, Qewlu Teala, Zalike biennehum amenu thumme keferu. Dime ittehezû îmanehume teqwiya vê dike ki zalike çima Xaliqê alemê di ewa wan dike, ittehezû ey zalike biennehum amenu ewlî îmanê anîne thumme keferu pê re kafir bûne. Ev ya jî teqwiya ku ittexezû eymanehum nîne ittexezû îmanehum e. Sae ma kanû ye'melûne. En pîs e ew ma kanû ye'melûne ew tiştê ku wan emel kiriye. We ya ew emelê wan mayê mesderî ew emelê wan tiştî pir pîs e. Ew çi ye jî min nîfaqihim we seddihim ennase an sebîlillah. Ji minafiqiya wan ku minafiqiyê dikin bi devê xwe dibên em bibêjin te Resûlê Xwedê û ew emelê wan ku minafiqiya wan e û weseddî men'a wan e ennas e ji însanan men'e dikin an sebîlillahî ji riya Xwedê. We fî sae ku dibê sae ma kanû ye'melûn di saê de ma'ne te'eccubi Mana wê te'eccuba ku e te'zîmu emrîhim înd es-sami'în e. Ev emrê wan, ev îşê wan e ku bi devê xwe dibêne musliman qelbê wan, devê wan dibê îman qelbê wan îman nabêje û men'a xelqê dikin ji riya Xwedê Teala. A eviyaneka jiviyaneka diltira mana tazîma ji bo vî emrê wan, vî îşê wan li cem samia Xwedê Teala dibe ku eviya tiştekî hudûdê xwe derbas kiriye di mezinatiya ku hinkî kufrekî mezin ê ezîm e li cem Xwedê Teala. Zalike îşaretun îlâ qewlihî sa'a mâ kânû ya'melûn. Zalike ev mâ kânû ya'melûn, ev mâ sa'a mâ kânû ya'melûn, ey zalikel qewlu eşşahidu aleyhim bi ennehum eswe'un nâsi a'mâlen bisebebi ennehum âmenû sümme keferû. Zalike yanî ev mayê ev emelê wan ji bo çi sae ma kanu ya'melûne en pîs e evî emelê wan en emelê pîs ev emelê wan e. Ey zalikel qewlu ev gotina wan eşşahidu aleyhim ku şahide li ser wan ku şahidê ku bi ennehum eswe'un nasî ku en pîsê însan e emalen jiyet emal ve De îca en pîs in ji bo çi? Bi sebebî ennehum amenû thumme keferû. Bi sebebê ku ewilî îman anîne, di pey de jî kafir bûne. Ennehum amenû, bi sebebî ennehum amenû thumme keferû. Îşaretun îlâ qewlî sâe mâ kânû ya'î zâlikel qewlü şâhidû aleyhim bi ennehum eswe'un nâsî a'mâlen. Ew îlâ mâ wusife min hâlihim. Ew ya ata bi sedeqtî û tevkuva bû. Sê heb ya behsa sê heba dikir lo çi bû ew ya? Amin üstüme ayetê. He. Ez ayetê bixwînim ji te re. Ve yecuzu en yurade ittehezû yecuzu en yurade enne qewlihim neşhedû inneke le Resûlullah yemînun Ayetê bixwîn mişta. Ve yecuzu en yekune wasfen lil munafiqîne fî îstîcnanihim bil eymanî û ev bû didu îca got ve zalîke îşaretun îlâ qewlî sâ mâ kânû ya'melûne ew îlâ mâ wusîfe ev zalîke yaxud îşaretê îlâ qewlî sâ mâ kânû ya'melûne nîne Îşaretê mayê ku ma hate wesifkirinê mîn halîm ji halê minafiqa, halê wan ê fî nîfaqî wel kezîbî, di minafiqî re ku divên em misliman in ne misliman in û derewa dikin û wel îstîcnanî bil eymanî û xwe muhafize dikin bi sonda. Ey zalîke kulluhu evana tevvekî vana yanî ku ew çi bûn? Ma kanû ye'melûn gotina wan We ya xwe de ew wis tiştê ku hatiye wesifkirinê ji halê wan ê minafiqiyê û ji derewa wan û îstîcnana wan a bi îmanê derew, ev ya bi sebî ennehum amenû thumme keferû. Ji bo ku ewil îman anîbûn pê re kafir bûn, fetubiye ala qulûbihim, îndî li ser qelbê wan hate muhurkirinê, feceserû ala kulli azîmin, cesaret kirin li ser hayî mezin e, yanî li ser kufra en mezin cesaret kirin. Fein qulte tu viya sual kî bikî, El minafiqûne lem yekûnû alel kufrî sabitî daîm, minafiq li ser kufra ku sabita daîm nîn, fema mana qewlîhim amenû thumme keferû, yanî kufra wan ku daîmî li ser kufra xwe bimînin nîne, carna îmanê dibêjin carna jî kufra xwe dibêjin. Îca mana amenû summe keferû çi ye? Qultu fî selasatu ewcihîn. Di amenû summe keferû de sê wec, sê mana jê re hene. Eheduha yek ji wan her sê mana ev e, Amenû neteqû bi kelîmetî şehadetî, bi kelîma neşhedû inneke le resûlullahî pê xeber dikin, xeber didin, we feelû kema yef'elû men yedxulû fîl îslamî, Wekî însanê ku daxilê di Îslamê de dibe, çawa ew dibê neşhedû en la îlahe îllallah, eşhedû ew jî dibê neşhedû en la îlahe îllallah we neşhedû enneke resûlullah, thumma keferû, di pey de îca kafir dibin. Ey thumma zahara kufruhum ba'de zalike, piştî amenî re ya kufra wan zahir dibe. We tebeyyene bîma uttuli'a aleyhî, û beyan dibe kufra wan bûyî mayê ku tê muttelihkirinê li ser kufra wan, de îca bi çawayî tê muttelihkirinê li serê wî mayê, ew mayê ku tê îttilahkirinê li serê çi ye? Min qewlihim ji gotina wan a dibêjin, În kane ma yeqûlu Muhammedun yeqûluhu Muhammedun heqqen. Eger tiştê ku Muhammed aleyhî selatu we selam dibê eger ku ew heq be, fenehnu hemîrun em ker in. Ev yek ew muteli'ê ser halê wan bi vî awayî dibe Xwedê Teala wan muteli dike, Xwedê Teala muteli'e wiha ji wan re dibêje, We qewlum û gotina wan jî ewa dibên fî xezwetî Tebûk, Eyatma'u hâzâ rrecul, Evî mêrikî ku Muhammed aleyhî selatu we selam e yanî dilê wî dixwaze kî yanî Dilê wî heye ku di vir de en tiftehe lehu qusûru Kisra ku qesrê Îranê we qesrî we Qeyser û qesrê Romê ku ew ê jê re bêne fetihkirinê ev ya dilê xwe kiriye van dera. Heyhat, heyhat ev ya tişkî dûrî dûr e. Halbûkî heyhate nîne di zemanekî hindikî nêzîk de Qusûrê Kisra di zemanekî beîd de jî ev ê Qeyser tevatine fetih kirinê kete binê fetha Îslamê. We nehw benzerî vê qewlû teala yehlifûne bîllahî ma qalû son bi Xwedê dibêjin son dixwin dibê yanî me negotiye û hal hal we leqed qalû kelîmetel kufrî Ewan son dixwin dibê yanî me negotiye halbûkî kelîma kufrê ewan bi xwe gotiye. Ew ew vê gotina ku dibêjin ew gotina ku dibê gotina kufrê ye ji xwe. Ve keferû ba'de îslamihim piştî ku misilman bûne jî ya kafir dibin. Et-Tewbe. Ey zahara kufrun ba'de en eslemû piştî ku misilman dibin kufra wan derdikeve derve. Ve nehw benzerî qewlû teala la te'tezirû Uzrê xwe nexwazin. Uzrê xwe nîşanî xelqê nedin. Qed kefertum ba'de îmanîkum. Piştî ku we îman anîbû hûn kafir bûne. Yanî ku we kelîmê kufrê. Yanî îndî îndî îş ji te derbas bîye, îndî çû, belê. Derîk me got kî di gotina wan de fî gotina amenû thumme keferû de selasetû ewcî. Me we cihekî got. Weşanî we cihê didî ev e. Amenû ey netexû bil îmanî îndel muminîne, Ca musulmana bi kelîmê îmanê xeber didin. Time netexû bil kufrî înde şeyatînîhîm, Li ba şeytanê xwe, li ba pûtikê xwe weya dostê xwe, hevalê xwe li ba wan jî kufrê xeber didin. De kufrê xeber didin jî îstîhzaen bil îslamê, qeşmeriyê xwe û tinazê xwe bi îslamê dikin. Ev jî ke qewlî Teala Sûrê Beqere, Ve îzâ lequ'l-lezîne âmenû qalû âmennâ ve îzâ xelewû îlâ şeyatînihim qalû innâ me'akum innemâ nehnû mustehziûn. Wexta ku tên ba mumina dibên me îmanê aniye, amenna. Wexta ku bi tenê ew şeytanê xwe yanî ew hevalê xwe, dostê xwe, pûtikê xwe bi hev re dimînin, dibê heyra em jî hevalê we ne, em ev îmana ku em dibêjin em ji xwe tinazê xwe bi wan dikin. Ev di du sisê îja en yurade ehlu riddeti minhum in bi ennehum amenu summe keferu yanî ewanê ku mirted bûne ji wan a Xwedê Teala jê behsa wan dike ku ewana birincîsî Abdullah bin Ubey ye. Ve quri'e fataba'a ala qulubihim. Ve qere'e Zeyd bin Aliyin radiyallahu anhuma fetabe'a Allahu ala qulubihim. Yanî ku bina fail ve jî demê re cê bala Allahê ve ye û apo Zeydê kurê Hezretî Elî radiyallahu anhuma jî ew ji xwe failê tebe'ê muzher xwendiye. Ne bes e bira. Wellahî pir diçe diye ve îzâ ra'eytehu. Ev ya sankî dirêj e ha. Ha? Ev ya ayetê dirêj. Wê pek. To zanî? To zanî disa to qol. Yanî hûn zanin ku wext heye em bixwînin wext tune em derbas bikin. Dê. Belê belê. Bila sibe bila mîna sibê. Esabekum Allah xeyren kesîra emanetê Xuda bibe xêr.